Radyoya denge gel, denge azadiye. جنابندان و چنان رادیو دنگ گلدن باش گودار نجا ایرو هفته گلانه 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امنو چند سرس به پیشکش بکن دم آزادی ریبرا پویا Fabin Molingud Öcalan fırsendeki diruki peşkeşi Türkiye'ye girdi ve demildes azad bebe. Parlamenter Federaliye Sivistre'ye o endamı komisyona tekilen derviya Sivistre'ye Fabin Molin banga dirukiya reberapo bu yerin tekilleri müjareci aneferen ırkandın kir. Redbeje reber apo liger şertu mercengiran banga diruki kir. Cibu çaresiriya demokratika pırskireka kurt fırsendeki giring peşkeşi Türkiye'ye gir. Ve Türkiye bersebede ve banga diruki banga reber rapoj bu hereme jî bu Tirkiye jî firsendeke ku aşçı demokrasi pek were lehemberi ku gelek dem di ser banga reberapora derbas buye hîna jî Tirkiye gavake şember navetiye meseleye Kurt pirskireke hîn nehatiye çareser kirine ku buye sedema eşengiran û gelek kurbani hene ligel ku gelek caran danuslandın hatine kirin jî nehatiye çareser kirin Fabin Molin diyarkir ku meseleye Kurt siyasiye û dive birengeke demokratik were çareser kirin banga brezyo Öcalan Nuguri Bercevediyen Devleta Türkiye u dve firsenda danustandın ya brez Öcalan baş veriner kandın. Fabin Molin uha devam dike. Li peşberi banga reberapo vazifeye civaka sivil yani Türkiye u civaka navnetevi eveku desilatlar ya Türkiye'yi teşruf bikin ku pırskirek brengeki mayinde çareser bike. Devleta Türk u tevaya cihane be giringiya rol u misyona brez Öcalan hesiyabe jibu ve jib banga reber apore neteneji Türkiye're jicivaka nav netevi reji berpirsiyarti tedayin netene Sivisre tamamı civaka nav netevi berpirsiyare udve banklı Türkiye bikin ku çarçovaya hukuka nav netevi de berpirsiyariye xebineci dive yekiti Avrupa'ya PKK jiliste teröre derxine dilisteye de hiştina PKK hizmete ji çareseriyere nake L'Almanya zanıgeha Kurt avadı be seruke Donç Kurdistan Forum Doktor Yunus Behram anizman ku evheldan tene projeke hindekariya bilind nine jibu civaka Kurt yala Avrupa'yı serdemeke giring a akademik u çandeye Bahram desşanke ku despeke bir fikri avakirnad enstitüya kurdolojiye L'Almanya van despekar kiriye ugut pişre proje ve guheri zaningeheke serbuxe akademisyen diplomat u siyasetmedarın Kurt Almanya pişkiridan projeye. Leguri bernameye koma damızriner zaningeh ve hatta davya sala 2026'an amedekariyen ve bikadın u xendekarin xoyen despeke kabul bike. Zamanı perverde ve bigirani kurdi be hem bu kurmancı hem jibi sorani ders verindayın. Bu teybeti beşen kurdoloji ve je zanisten civaki u endeziyari ve lipeşen. Proje jibu xendekarin kul rojava u başur bir diplomasi liseyi ya Kurdi mezun bune ve bebe firsendekenu yekji arman cenzaningeh ji eve ku de madirejde Kurdiye ke akademik ahefardın abera zaravayen kurmancı sorani dava bike. Yunus Behram Heri David Beyce zanigeh ve netene saziyeke perverdeyi ve jibu zaman nasameya Kurdi ile Avrupa'yı ve gaveke despekeya sazi bune ve civaka Alman u civaka Kurt tebe be xaleka hevkariya akademik u çandi. Lidera zore du şervanın qasede şehit bu navendera gandira qasede bidaxuyane ke eşkere kerku de encama erişa çeteyin daişede du şervanın van şehit buye navende kutku çeteyin daişe duhlu bajaru ke behra yel ruşrat dera zore niv roje erişi noktaya ke hezen leşkeriyen qasede kiriye dınabera şervanın qasede u çete ande şer derketiye de encam ede du şervanın qasede şehit buye çete jibi motorsiklete ke reviyane navende diyar kerku jiber tevahiya Amperiya Suriye çeteyin daişe erişen koyeni ser Bakur uşratı Suriye zede Türkerine qasede ragehan ku evete koşnar edici çeteyin daişe dijvar bikin u evlehiya hereme misoger bikin.
Parêzer Yasin İçli rastî êrişa çekdarî hat endamê Baroya Amedê Parêzer Yasin İçli di dosyeya qezaya trafîkê de rastî êrişa aliyê din yê dosyeyê hate hînbûn ku İçlî berê derbarê êrişkar de serlêdanê sûç kiriye. Dozgeriyê ji bo êrişê lêpirsîn da dest pê kirin. Serokê Baroya Amedê Abdulkadir Güleç li ser hesaba xwe ya X'ê êriş şermezar kir û got ji bo ronekirina bûyerê em ê pêvajoyê bişopînin em weke baro li cihê bûyerê ne. Em bank li rayedaran dikin ku ji bo diyarkirina suçdaran û pêkarina adaletê bi erka xwe rabin. Netewên Yekbûyî got li Tirkiyeyê pêşketin seneye bin pêkirin di domin çilû nehemîn rûniştinên koma xebatê ya nirxandina peryodik agerdûnî ya Netewên Yekbûyî di 28 Nîsanê de li ofîsa Cinevê dest pê kir û heta nehê gulanê bidome. Di rûniştinan doh de rewşa mafê mirovan a li Tirkiye hate nîqaşkirin. Nûnerên 193 welatên endamên Netewên Yekbûyî ku beşdarî rûniştinan bûne pêşniyarên ku di sala 2020 de ji Tirkiyeyê re hatibûn kirin hatine nirxandin. Nûnerên welatan ku di rûniştinan de axivîn diyar kirin ku Tirkiye di warê mafê mirovan de pir paş tê çûye. Daxavtinan de ev tişatên gotin. Tirkiye pêşniyarên berê bi cih neanîne di qanûnên li dijî terorê de serrastkirinek çêlekiriye û van qanûnan ji bo çewsandina muxalîfan bikartîne. Nûnerê Dewleta Tirk Balyoz Mehmet Kemal Bozay îdia kir ku wan di gelek waran de reformên cidî kirine. Rapora ku ji aliyê pisporên Konseya Mafê Mirovan Awropayê Netewên Yekbûyî ve hatiye pêşkeşkirin jî balê dikişine servan xalan. Mafê mirovan têbin pêkirin di serxwebûna dadweriyê de di azadiya îfadekirinê de di azadiya civîn û rêxistinbûnê de di şert û mercên girtîgehan û têkoşîna dijî cudakariyê de tê pêşketin tuneye. Rapor wiha dewam dike. Pêkanînên tecrîta demdirêj nayên qabûl kirin. Li Tirkiye cudakariya li ser ziman, etnîk, ol û mezheba jî dewam dike. Piştî vekişîna ji Peymana İstanbulê mafê jinan di asla herî jor de têbin pêkirin. Mafûkan penaber û kesên ji cih û warên xwe dûrxistine jî têne bin pêkirin. Gazayê 22 kes hatin kuştin parastina sivîla Filîstînê ra yand ku hêzên hewayî yên İsraîlê dibistana ku koçberan kampa mirêj tê de bi cih bûne bombardman kir herkêm 22 kes hatin kuştin. Berpirsê ragihandinê ya parastina sivîl Ahmed Rıdwan têkildarî êrişê ji AFP re axivî got êrişa İsraîlê ya li dijî dibistanekê koçberên kampa birêj de herkêm 22 kes hatine kuştin û bi dehan kes jî birîndar bûne. Artêşa İsraîlê ji bidaxuyaneke ragihand ku wan navendeke fermandar û serweriya tevgera Hamasê li hundirê dibistanê kirine armanc. Hindistan füze avet Pakistanê berdevke artêşa Pakistanê ragihand ku Hindistanê bi füzeyan êrişî Pakistanê kiriye. Pakistan todayê jî ragihand ku berdevke artêşa Pakistanê bidaxuyaneke eşkere kiriye ku ew ê bi dijwarî bersivê bidin êrişên Hindistanê. Berdevk anî ziman ku hêzên hewayî yên Pakistanê di alarmê de ne jê tên Hindistanê wê nikaribin bikevin qada hewayî ya Pakistanê. Xisara ji ber êrişê li herêmê bûye tê nirxandin û wê di demeke nêzdê agahiyan bidin raya giştî. Desthilatdariyê ragihand ku sê sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Piştî demeke Kurd hat ragihandin ku du balafirên şer yên Hindistanê jî hatine xistin. Wezareta Parastina ya New Delhi jî bidaxuyanekê êriş pişrastkirî got me di tevgera Sîndor de li neh hedefan xistiye. Ev hedef binesaziyên terorîstan bûn. Li Almanya serokê CDU Firindis Merz di dengdayîna tura yekemîn de duh bi ser ket. Merz di tura duyemîn de 325 deng girt û weke Serokvezîrê nû ya Almanyayê hate bijartin. Merz ji bo baweriya gel spasiya gel kir. Serokkomarê Federal Frank-Walter Sintimîn piştî hilbijartinê li qesra Belovî Olaf Scholz CPD weke şûngirê xwe tayînê serokatiya CDU'yê kir.